Xwedê mezinê dilovan 29 meha 9 2025 bajêrê Colemêrgê. Ev ziyaretê hûn dibînin, ev e ziyaretê Kurmamê anku Pismamê Şêx Ehmedê Xaniye ku navê wî jî Mela Mehmûd e wekî hûn dibînin. Mêjûya wî jî zivrîteve bû çerxê 16 wekî hûn dibînin ev e hilser. Ev e gelek ziyaretê dî jî yê di vêrê de ev ziyaret he jî gelek kevn in û nivêsîneka geleka kevn jî ya li ser. Ha ev e. Ev e. Ev li vêrê mixbereka biçîk e gelek ziyaret hêt qedîm yê di vêrê de.